Bismillahirrahmanirrahim Hicre em temam bikin em binêrin însan yanî kafir, minafiq, facir, murtab yanî îhanî şekl li cem wê heye ku îslam dînê heq e. Ve reculu sû ê karê xwe sirf gune ne. Ê di hedîsê de dibêje ku însanê wanî di sekeratan de be melaîket ne ji ezmên dadikevin. Hema serçavê wan ji qehrê ji xezebê yanî merî hez nake li wan binêrê. Bi xwe re anîne kefen ne yanî cil ne pir re qalind e nêzikî wî rûdinin dûra melekil mot tê li ber serê wî rûdinê. Bi rihê wî re şêrê dike dibê ey ruhê pîse genî derkeve ji vî canî hema binêre Xwedê Teala çi ji te re hazir kiriye. Dibê ew ruha wanî vê gotinê dibîze hîca di wî canî de xwe bela dike yanî naxwaze derkeve. Ew melekil mot Wî rihî digirê û kaş dikê ji wî canî derdixînê. Lakin ji to derdixînê, di hedîsê de dibî kema yentezi'u sufûd mine sufil meblûl. Es sufûd yanî bînî sîxekî bê, sîxekî hesinî bê, lakin neyî duzî liht bê. Cîne tê de hesin kêlekî we derketiye. Yanî ku merî destê xwe rayîxê birîn dibê. Îcarê tu wî hesinî, tu wî sîxî rabî herî li dorê bigerînî. Û tu hîç carê av ne ser de birijînî û dûra tu bixwazî wî sêxî werganî kaşkî ji nêv wa herî hanî şir. Çetin kaş dibe ema bi xwe re herî jî kaş dike. Yanî hedîs dibêje ew riha bihesibî bi xwe re parçe ne ji canê wî derdixînê lakin dernaxînê. Meqsed yanî derketineke pir re çetin derdikeve rihê însanî bi vî wesfî. Kuşto ew ruha derdikeve bîreke pîs jê tê û meleketê din wî ruhî digirin û dikine nav wa paçê hane ku bi xwe re anîne. Werga di nêv wî paçî de îcarê derdikevin ezmanan. Her ku derbas dibin li ser hinek meleket ne re ji wan pirs dikin ew meleketana dibêjin va çi ruhê pîsî genî ye we bi xwe re aniye. Dibêjin va ruhê filan îbnu filan. Bi navî wî miriyê îhanî tewre pîsî ku xelkê banê dikir di dinê de. Û temam dikin darine ezmanê yekê. Wextî ku digihêne ezmanê yekê, dixwazin ku qapiyê ezmana ji wan re vebe, qapiyê ezmana ji wan re venabe. Bismillahirrahmanirrahim. La tufettehu lehum ebwabus semai ve la yedxulûnel cennete heta yelicel cemelu fî semmil xiyat. Îca Xwedê Teala dibêje, Yazî bikin navê vî ruhî pîs di siccîn de. Siccîn ciya ke tê de tê yazîkirin ruhê însanî hanî ku nêrindek Xwedê Teala ji wan hez nake yanî ew ê cehennemî mana xwe. Ew ruha hijerê werga ji wî ezmanî werga bînî ku çi dibe erdê û vedigere ew ruha dikeve canê xwe. Û dîsa jî wextî ku Milet îdî ji ber bela dibe dare her kesek darê malê xwe, dengê solê wan dibîzin wextî ku ew dar in. Lakin li dor wî hindî serî wî destê halî hindî serî wî halî wî rastê halî çepê nigê wî li cem wî tiştek namînê tenê dimînê. Yanî te emelê xwe rind tune ne ku li ber serî wî bimînê yan li hindê nigê wî yan halî wî rastê yan li halî çepê werga bi tenê dimînê. Hêcarê min kerwanekîr tê, meleyke tên sebe ku jê pirs kin. Wî rûnişkandin dikin û jê pirs dikin, dibêjin ew çi mêrkek bû di nêva de behs bû. Cewaba wan dide dibê kîjan peya? Jê re dibêjin ê ku navê xwe Muhammed bû eleyhîsselatu wesselam. Dibê ez nizam, min bihîst xelkê tiştek digot û min jî bîna xelkê got. Jê re dibêjin min kerwanekîr dibê rast e û tu li ser nezanî bi Muhammed te heyata xwe derbas kir. Û li ser nezanî bi Muhammed tu mirî û tî rî qiyametê jî tî be'th bibî li ser vî halî li ser vî awayî. Yanî dîmegî va însana jê re kok ne muhim bû Muhammed kî ye, jê re ne ne meraq bû ku pirs ke ku xwe ho bike, jê re pere meraq bû, jê re siyaset, jê re yanî lehw, kêf, teselî, modêl, tiştê ku xelk xwe pê meşgûl dike. Ema qet nedihate fikirê wî ku pirs bike Muhammed kî ye, mesela ku pê hatî çi ye, Îslam çi ye, nimê çi ye. Ebu Amr el-Darîr ji Hemmad bin Seleme pirs dike û her di jî alim ne mezin in. Dibê vaya ma ne ji ehlê l-qîble bû? Vay ku dibêje ha la edrî ez nizam kî ye Muhammed. Hemmad dibêje bele ji ehlê l-qîble bû yanî ji misilmanan bû bes yeqîn li cem tune bû bi şehadê la îlahe îllallah û Muhammedun Resûlullah. Dibihîst xelkê tiştek digot û wî jî bînê ku xelkê digot wî jî got û xelas. Yanî dêmekî tişt ne jê muhimtir hebû. Bînî ku niha Amerîka ji yekê re qala dîn dike û eserê xwe difertirîne haliyekî din. Yanî bi hesbî me gerek e va şûrê dîn, şûrê nimê, şûrê pêxember, şûrê Quranê bi gişkî ne muhim in. Lakin wextê ku dimire êdî ew çi tiştê xwe pê meşgûl kirî gişkî diterikîne. Feqet ê jê re muhim û sual jê dibe ew tiştê hanê ku hîro lê dinêre ku tew ti qîmet û qedra xwe tune ne. Hê carê dengek tê ji ezmanan dibêje, Jê re ji arê cehennemê erdê rêxînin û jê re qapiyekî ji qapiyê cehennemê vekin, bira werekê ji hilmê germ, ji bayê germ ê cehennemê were wayî. Ê jê re qapiyek vedibe ji cehennemê. Jê jê re dibêjin, dibêjin, Haza meq'eduke minen nar. A binêre. Vaya cî tê, vaya li hîvî tê ye. Û dûra qapiyekî din vedibe ji cenetê. Îcar lê dinêrê, li cenetê dinêrê çi qasa xweş e, çi tiştî xweş Xwedê Teala jê re hazir kiribû. Jê re dibêjin binêre vaya cî te bû di cenetê de eger ku te gul li Xwedê Teala kiribû. Lakin te gul lê nekir, va ciya ji dest te çû û tu cî te êdî di cehennemê de ye. Dûra peyak tê cem vayî hema serçavê xwe yê pîs in, bînê xwe yê pîs e. Pê re dibêje mizgîna min e li te, mizgîna ne xêrê li te. Mizgîna min li te ku çi ro ne pîs li hêvî te ne. Pê re dibêje dibî tu kî ye ey xwedî serçavî pîs. Zaten serçavî te yê ku lê dinêre zanê ku tiştî pîs dike ji devî te derkevine. Jê re dibêje ez emelê te me. Emelê te yê pîs bûn ez îro pîs im. Huzûra Tirb lê teng dibe hetanî ku parsî wî dikevine nêv hevde ji tengayiya tirbê. Radibe dibêje Ya Rabbî bira rê qiyametê nebe ya Rabbî. Xwedê Teala min û we me neke ji va kesî ku dike va îşa werê serî wan. Xwedê Teala me bike ji ehlê heqî û rindî û îslametî û nimê pêxemberê xwe nas bikin, dînê xwe nas bikin, cewabê me hazir be. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Wesselamu Aleykum Werehmetullah. Xwişk û birayê misilman, vê youtubeyê ji xencê xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.